Niha jî em ê bi hunerê berdewam bikin bultena xwe. Temaşevanê nêja hinek caran em wisa dikin dema ku hunermendên hêja yên Kurd têne Hewlêrê em hez dikin li vê derê di bultena xwe de cî bidine wan jî ji ber ku bi rastî gelek caran gazin têne kirin dibêjin Rûdaw tenê nûçe ne tiştekî hunerî tê de nîne rast e heqê wa ye lê em bi temamî jî ew nakin yanî xemsariyê nakin dema derfet hebe em dikin îro jî hunermendê dengxweş yê naskirî Birêz Mîkaîl Aslan mêvanê me ye. Em ê hem gotûbêjekê bikin hem jî bêguman wê strana jî ji me re bibêje. Bê stran jî nabe mamoste Mîkaîl tu gelekî bi xêr hatî Hewlêrê. Em gelekî kêfxweş bûn tu hatî stûdyoya me, tu li gel me yî. Li Hewlêrê yî, li Kurdistanê yî. Ev ne cara yekê ye ez dizanim tu berê jî hatiye Herêma Kurdistanê. Ez dixwazim vegerim cara yekemîn ku te hatî Herêma Kurdistanê te hest bi çi kir, te çi dît, çiqasî tesîr li te kir, te nivîsek jî li ser nivîsî bû me xwend gelekî hestiyar bû. Tu dikarî ji me re hinekî behsa wê bikî. Bêguman ez kurmanc im, tu zaza yî. Ez ê bi kurmancî biaxivim, tu jî bi zazakî dikarî berdewam bikî. Kerem ke. Zor spas dikim, we siwar bi. Seba ke sima ez dawet kerdo Rûdaw televîzyon, we siwar bi. Ez zaf kêfweş û bextiyar o. Rêya dideyna ez yên Kurdistan. Ez kamo îta xo azad, xo serbest vînon. Çike îta de ma ser o şîya dewletanê bînan çin a. Yanî o wext mordem ke yeno Başûrê Kurdistanî o wext vîneno ke çiqa de çi wes o ke şîya dewleto ma ser o çin a, şîya dewletanê bînan ma ser o çin a. Mordem beno zerrhîra, beno serbest û beno azad. Çirin ke Rûdaw TV esto, çirin ke sima estê, çirin ke Başûrê Kurdistan esto. Hesteke xweş e yanî bi rastî her kesê ku cara yekemîn têne vir hest bi wê aîdiyetê dikin yanî ev der ciyê me ye, axa me ye û desthilat jî a me ye. Bi taybetî ji bo Kurdên Bakurê Kurdistan û beşên din hesteke nû ye. Ji bo me tevan hesteke nû ye, me berê nedîtiye. Ew gelekî tesîrê li mirov dike. Mesela wexto ke ez amo polîs mi rê vano bira, birêz. Ama işte ma welatê xo de Dêsim de işte her roz ma ke ameyme şindor Hereketê usulê polîşî ê eskerî ma rê zaf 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 xirabin o. Yanî raştî ki yanî mordem vîneno serbestî senên a, mordem vîneno azadî senên a. Wes war bi. Heq rajî bi. Belê. Ez wisa tê gihîştim belê demê ku mirov dibîne polîs û esker û hêzên ewlekariyê bi kurdî diaxivin û dibêjin bira tu bi xêr hatî cuda ye ji ber Em rastî muameleyeke din hatine li wan dewletê ku em lê ne. Îcar mamoste Mîkaîl tu bi taybetî li ser zaravayê zazakî kar dikî. Piraniya stranên te bi zazakî ne û te bi şêwezarên cuda jî gotine. Ji ber di di zaravayê zazakî de jî Dêrsim bi serê xwe ye şêwezareke Çewlik bi serê xwe ye, Sîwerek heye, Amed heye, gelek şêwezar hene. Hûn hemû dikarin ji hev fêm bikin bêguman. Weke kurmancî çawa em hemû ji hev fêm dikin, hûn jî zaza hemû şêwezar, Dêrsimî, Bîngolî, aliyên din hûn hemû ji hev fêm dikin. Tu bi kîjan mebestê dixwazî bi hemû şêwezaran bibêjî? Tu dixwazî nêzîkî hev bikî gelo mebesteke te, armanceke te yî wisa heye? Gorê fikirê min Kamcîn zareva beno bibo pêro yê min e, pêro yê ma yê. Mesela ma vazim çîyê esto o Dêrsim de vîndî bîyo ama Çewlik de, Bîngol de esto. Ya kî Xarpit de vîndî bîyo, Amed de esto. Yanî wexto ke ma yê lehçeyonê ya kî şiveyonê bîno musenîme o wext vinînim ke yanî mezgê ma beno tamam. Yanî coka çar. Ponc, ses çıqa zaravayê ma estê. Belê. Î pêro yanî gerek mezgê ma ma ki musayî o wext mezgê ma beno zalal, beno tamam. Coka seba mi pêro jû coka sifte ke nay ra 30 serr ravêr mi dest pê muzikê zazakî kerd. O wext mi vat ez gereko zazakî Çoligî kî bimuşî, zazakî Amed kî bimuşî. Ama tabî mabeynê ma de ferq kurmancî ra dayna zêd o. Mesela kurmancê Dêrsimî belkî şikîno kurmancê Amedî fam bikero. Ama yê ma mesela yê ma bi Bîngolî ferqê xo dayna jêdî yo. Tabi manê xo çik o, ça nîya bîyo ez nêzono. Ama onca kî mordem ke nîya tenê musa jûbînî, jûbîn fam keno. Belê. Hîno yanî qîret kêm. Belê. Em em hez dikin dema me kurt e, em hez dikin stranekê jî guhdar bikin. Temaşevanên me jî dixwazin li ser sosyal medyayê daxwaz kirine. Kerem ke ka tê ji me re çi bibêjî. Ez wazon Ju lawika ma vajî nê waxtê pênan de zaf yena gostayîne. Milet şarê ma zaf ci ra hez keno, cem vano. Okey. Sima ki wazenê uza ra sima ki. Ez ê bi kurmanciya wê jî bibêjim. Helbesta wê, Baran barî der û derx, tije bûn bi laserê, tayek gewr e, tayek sor e. Diçin digerin li dinê. Cemî dibêje, Bi wê de herin, hê zaf riya min heye, min berdin ji xwe re biçim. Derya hê jî ji min ve dûr e. Min got, Cemo, ev çi lez e? Rengê te hê jî gewre belek e. Cemî got, Rast e, guman nîne. Her kes bi rengê xwe tê. Ev kurmanciya wê ye. Kerem. Siliye vare der û der xwe bî pir laşe biro. Taye gewre taye sûriye sone dina fetelîne. Zemo vano ota şere. Mesta mı ra verden Xore şeri derya hona xeyle mı ra duriya. Vatemo no çelerzo Rengê to xona şaw beleko Cemê va rasta to metniya Her kes ev renge xwe yeno Tew zemo vano Ota şere Ona xeyle ra Mı esta mı ra verde Xore şeri Derya hona xeyle mı ra. Rengê deryay kewno pak o. Awa to xona gewra belena. Cemê va wes ke kewto raye. Awa mi bena zalal sona. Tew Cemo vano heta şêre xona xeyle rawa. Mi esta mi ra verde. Xore şêrî derya hona. Gelekî spas. Zor zor spas. Dest xweş. Em gîşne dawiyê mixabin me hez dikir em hîn jî berdewam bikin lê dema me ev qas bû. Em dikarin piştre jî berdewam bikin. Zor zor spas mamoste Mikaîl Aslan tu mêvanê me bû.